Çawa Televîzyona me yê Kurda ye. Her kes li xorta digerê û her kes gazî gênca dike û her kes çavê xwe li wa digerêne. Di bernama peyamê de di meha Remezanê de bernamekî taybet bo xatirê Pirsgirêkên ciwana, girîngbûna ciwana di civakê de babeta me îro ye. Bi navê Xwedayê mezin, xwişk û bira, silavê Xwedê li we, win bi xêr hatin bernamekî taybet ji bernameya Peyamê di meha Remezanê de. Meha Remezana pîroz em li we hemika pîroz dikin, em li miletê Kurd seraserî Kurdistanê pîroz dikin, hêvîdar in ku Xwedê Teala taetê we, limêjê we, rojiyê we qebûl bike. Di meha Remezanê de me jî xwest wek Kurd yek em bernamekî taybet ji bo xatirê meha Remezanê diyarî we bikin. Lê rastî jî me dixwest ku em di meha Remezanê de em hunerê jî ji bîr nekin. Yanî gelek kesê me, gelek helbestvanê me yê miletê Kurd bi navûdeng, îşqa îlahî bi we re çêbûwe. Yanî me nedixwest em wan kesa jî ji civata xwe, ji bernameyê xwe, ji dengê wan em mehrûm bibin. Ji ber vê yekê me hewl da ku em hunermendekî jî hazir bikin bi xwe re vê bernameha me re alîkar bê û diyarî we bikin. Rastî di wextê ku me çavê xwe jî gerand, Me ji Cezerî, Seydayê Cezerî pê ve yanî wek nasname me ji xwe re nedît. Lê me gera jî dengê herî xweş, hunermendê hêja ê ku li vî helbestvanê mezin jî xwedî derketiye, birayê ezîz, hunermendê hêja Kek Zubêr Saleh tu jî bi xêr hatî. Spas dikim Şêx, tu sax be. Tu jî ne mêvan î, ez min dest pê ka bernameyê kir lê tu bi xwe jî yek ji riknê bernameyê yî. Ev bername hana ez û te înşallah di vê meha Remezanê de em alîkariya hev dikin, diyarî xort û qîz û miletê xwe yê Kurd dikin înşallah. Hêvîdar im, ez jî hêvîdar im ku em karibin di vê mehê de tiştekî baş diyarî gelê xwe bikin di vê meha Remezanê de. Û spas dikim ku te ji bo vê programê ku te amade kir, te ez jî wek hunermendekî beşdarî programê xwe kirim. Ez jî wek hunermendekî Kurd ez ê vê meha Remezanê bi we re bim helbet Şêx Murşid re. Em ê bi hevdûr vî programê hanê berdewam bikin. Ez ê jî bi çend helbestê Seydayê Cizîrî tevlî vê programê bim. Her wiha çend helbestê helbestvanê me yê dî jî wek Seydayê Tîrêj tiştine hene min jî nivîsandine. Em ê ji bo ciwanê xwe ji bona gelê xwe bibêjin û meha Remezanê li her kesî pîroz dikim li gelê Kurd bi taybet her çar perçê Kurdistanê. Hêvîdar im mehek xweş û geş di ser miletê me re derbas bibe. Spas kek Zubêr rastî jî ez dixwazim di destpêka bernamê de em ji temaşevana re em bidine naskirin bê bernama me çawa wê derbas bibê. Meha Remezanê têt mehekî taybet e yanî ji musulmana re û me nedixwest civata me miletê Kurd jî jê mehrûm bê rastî yanî ji ber wê yekê me hewl da yanî em hêvîdar in ku em ê bikaribin bi wî barî jî rabin em tiştekî baş bikin bêguman yanî kêmasiyê me wê hebin em beşer in em ne pêxember in wê kêmasîn hebin lê em gerek wek ku dibêjê yeşfe'lena yanî wek ku dibêjê ku em muhawelê dikin em Hewl didin ku em karekî baş bikin. Di vê bernama Remezanê de îsal bernama Peyam de ya taybet di meha Remezanê de Kekê Zubêr em hewl didin her roj miletê Kurd yanî yek ji wan miletê bi xurtbûn û bi germbûn alîkariya di avakirina hedareta îslamî de. Yanî ev hedareta ku xelk dibêjin ya ereb e, tişkî ereb e têde nîne. Yanî belkî gelek kêm jî beşdar bûne. Hedaret bi giştî ya îslamî ye. Miletê kurd têde alîkarî kirine, miletê faris in, miletên ereb in, miletên cuda alîkarî kirine. Lê taybetî ke miletê kurd têde heye. Di meha Remezanê de em hewl didin, ev dema ku niha ez û te têde diaxivin, yanî em ê hewl bidin her roja Remezanê em Kesatîkî kurd ku xizmet kiriye em wî bidine naskirin bi miletê xwe, bi nifşên nû. Bêguman her kesatiyek ji wana jî muhtacê bernamekî taybet e û dibê ku bernamek tenê jî têra wana neke yanî. Lê em hewl didin bi kurtayî, kurd wek kurdjiyanekê em nifşên nû em bidine naskirin bi van kesatiyên hêja, van kesatiyên mezin ku hem xizmeta îslamiyetiyê kirine Û hem qismin ji wana xizmeta kurdayetiyê kirine. Yanî em di wir de em ê behsa hinek sehabî, sehabîkî pêxember heye kurd e, tabiîkî gelîkî mezin heye kurd e, hinek ulemaê ku alîkarî kirine di mesela hedîsa pêxember de ew jî kurd in, kesin hene kesatî ku xizmet kirine mala bûn, xizmeteke xizmet bo kurdayetiyê kirine, wek nimûne Şêx Seîd, wek Qazî Mihemed, yanî gelek kesatiyê me kurda hene. Em ê hewl din vê beşê ewil de di bernama xwe de ku em wek kurdjiyanek, wek ku min got jî heqê wan e, mafê wan e ku her yek ji wan e bernamek û yek jî têrê nake ku jiyana wa ku xatirê însan ders û ibra ji wa bigire. Lê em ê hewl bidin wek Kurdjiyanek, nasnamekê em bidine naskirin û hêvîdar in gêncê me mil nifşê nû wan nas bikê, vegerê li wan meraci'ê biha û wan meraci'ên giran ku jiyanan van kesatiyê hana bixwênê, îstîfade jê bikê, dersa jê bistênê. Ev wek beşê yekem di bernama me yî Remezanê de wê hebê. Paşî rastî ez dibînim yanî pirsgirêk gelek hene di civaka me de. Her kes li xorta jî digerê, her kes ba dikê xorta, çavê xwe li xorta digerênê. Di bernama peyam de jî wextê ku em behsa kesa dikin yan behsa gênca dikin, xorta dikin, ciwana dikin, qet nayê bîra me ku evna kur e yan keç e. Wextê ku em dibê ciwan, xayeta me jî ew ciwan çi kur bê çi keç bê, ew ferqîtî cem me nîne. Em dibînin ku ew kesê hana yanî her kes çavê xwe li wa digerênê. Ez hin dikim Wext dema wêna hatiye ku genc behsa xwe bikin. Ez xwe genc hesêb dikim. Nizanim tu gencatiyê çawa hesêb dikê? Ji ku ji dest pê dike emir heta kengî yanî? Wele gencatiyê şêx ji cem min dest pê dike. Ji vî emrê min dest pê dike. Demek ez nav demam. Mana min genc. Demek wextê ku ji te tesbîh bike gencayetî, demek ez ji wan kesê ciwan im û mafê min e ku ez behsa pirsgirêkê xwe bikim. Yanî ez jî wek ciwanekî kurd, wek xortekî kurd ez têkiliyê min bi ciwana re hene, bi xorta re hene. Dibê ku pirsgirêkin hebin ez bi xwe tê re derbas bûme, ez êşê zanim û dibê ku pirsgirêkin hebin dost û hevalê min ji min re dibêjin yan netîca ku ez mirovekî alim da, alim im, mela me ew pirsgirêk têne ber destê me. Ez meha Remezanê bi taybet em ê wan pirsgirêka jî ên neziman, em ê li hestê gênca jî me guhdar bikin, em ê wan hest pirsgirêka li gor şerîeta îslamê, li gor civata me kurdî, kultura me, em ê hewl bidin ku em kar bikin tê de. Yanî tiştê ku ez dixwazim em bikin rastî, carekê kek Zubêr dixwazim vê ji te re bêjim, xortek li camiyê li qayê min bû. Yanî zor kêfa xwe ji mir jî anî û da diyarkirin camêr û ji min re xewnek bû ku ez te bibînim li Nerwicê yanî. Û ez dîtim camêr gel gelkî kêfxweşiya xwe kir lê got gazinekî min ji te heye. Min got kerem ke gazina te çi ye heke îmkanê me hebe em em wê gazina te telafî bikin em wê kêmasiyê nema bikin. Ya û got tu çi behs dikê tu kurd yek da hema tu kurdayetiyê derbas dikê. Yanî tu behsa babet ne girêdayî ne bi oldariyê yan mesele nedî Tu behsa kurdayetiyê dikî. Yew min jê re got min got karê me ev e. Yanî rastî jî kek Zubêr tu nêzîkî, tu halê me nas dikî. Rehmetiyê bavê min jî yek ji wan kesên ku bîngeh danîbû, dixwest yanî digot her kes fêde ji musulmantiyê dîtiye. Miletê ereb bin, miletê tirk in, miletê faris in lê miletê kurd piçkî jê mehrûm bûne. Gerek e. Û melayên kurd, zaneyên kurd îslametiyê di fîltera kurdî re derbas dikin. Ez û kurd yek em hewl didin ku em wî karên paqij, em misilmantiyê ji wan tiştên xirab paqij bikin, em karibin rengê spî ji miletê xwe re bidine diyarkirin. Ji ber wê yekê ew nefesa ku em di bernama xwe de jî dine diyarkirin, ew nefesa kurdî tê de heye, ew taybetiya me kurdî wê tê de dê diyarkirin. Ji ber ku rastî em jî dixwazin wan xalên pîroz, wan bingehên baş em ê di filtera xwe yê kurdî re derbas bikin. Ji ber wê yekê beşê duwemîn bernama me yê Remezanê de wê li ser gênc û xorta bê. Ez dikim beşê siya jî tê alîkar bê tê derd û kul û pirsê milet te ji me re bixwînê û ez ê hewl bidim ku li gor îmkanê xwe ez bersivê wan bidim ez bêjim. Ez ê hewl bidim ez alîkariya te bikim ji xwe helbet em bi hevdu re di program de. Lê tişkî dî jî heye gerek tu bikî. Min ji bîr kir belkî yan beşekî te bi taybet heye. Yanî em jî dixwazin wan helbestvanê ku kurd in xizmet kirine, karekî baş kirine ji netewa xwe re, ji olê re kirine, helbestê wan îşqê hene. Tiştên wilo min muleheze kir te kitêba Melayê Cezerî jî bi xwe re aniye. Bêguman tê bêhtir xuya ye tê ji wê ji me re bixwênê. Înşallah. Înşallah. Tiştên mumeyez di Melayê Cezerî de ku her yekî li gor kêfa xwe tefsîr dike. Em kesê oldar em wan hel axiftinî wî li gor xwe em tefsîr dikin. Kesê evîndar li gor xwe tefsîr dike. Yanî ew taybetî ke Seydayê Melayê Cezerî heye. Ez zan dikim tê her roja Remezanê tê karibê çawa ji me re. Ez ê hewl bidim di her programekî de ku ez karibim helbestek wî ez bixwînim. Li min fêm kir tê neyê wî tenê bixwînê. Ez ê çendekî din jî bixwînim lê bêhtirîn ew ê Cizîrî bin. Cizîrî bê. Em jî serbilind in bi helbestvanekî wek Cizîrî û em serbilind in kêfxweş im jî rastî goyekî mîna te yanî bêhtir em spasiya hemû hunermendê xwe dikin yanî em ne ji mafê kesî jî em naxwin lê tu bêhtir hatiye naskirin yanî ew Deng û hestê Cezerî Tilo bi te re tu lê xwedî derketiye. Rast, ez bêjim belkî belkî gelek hunermendê din jî tiştê Cizîrî gotibin lê bêhtirîn ê ku li Cizîrî bi xwedî derket ez bêjim ez bûm heta ana. Ji ber bêhtirî 10 15 helbestê wî awaz danim bi gotinê û ez ana jî hîn jî ez berdewam im ku ez bêhtir ez karim awaz bim bêhtir ez wî bidim naskirin. Ew bi xwe naskirî lê em bêjin nebêjin ji dîroke kevn de yî. Bi me jî bi me jî serbilindayî ye yanî ku Seydayê Cezerî bê. Min mulaheze kir kek Zubêr yanî def û erbane bi te re ye. Xwedê min ji bo cenabê we û ji bo meha rojiyê min hez nekir ku ez tembûrê ez bi xwe re hejêm. Te dijî tembûrê niha? Erê na em ji xwe tembûr ew ê di mijarê me derbas bibin mesela muzîk û gunehê wê evana ji wê derbas bibin. Lê min hez kir ji bo kesê me yê oldar ku wê li me temaşe bikin û ji bo cenabê te jî wek şêxekî ku em ji te hez dikin. Sipas dikim. Min hez hez kir ku ez Defê bi kar bînim yanî erbanî bi kar bînim bi Melayê Cizîrê ez ez bawer im wê hestekî xweş be. Wê hestekî xweş bê. Bê goman em jî ji te hez dikin. Ez tembûra te jî guhdar dikim. Tembûra gelek hunermendê hêja jî guhdar dikim. Lê wek ku te got meha Remezanê mehekî taybetiya wê heye. Ji ber wê yekê rastî Em te jî spas dikin ku te erbane bi xwe re aniye û em ê hêvîdar in ku em em tiştekî xweş jî guhdar bikin û bêguman wê tiştekî gelekî xweş bê ji ji te. Spasiya te dikim kekê Zubêr. Temaşevanê hêja yanî wek ku we fêm kir bernama me bi vî rengî wê dest pê yanî berdewam bê di meha Remezanê de beşekî em behsa kurdjiyana alimekî dikin yan kesatîkî ku xizmet kiribê piştre em êşekê derd Tekî ji kul û êşên gênca em behs dikin. Paşê em li hunermendê xwe yê hêja Kek Zubêr Salih jî em guhdar dikin. Beşekî dî jî heye em em li pirs û û nerînê we û em li. Şêr çima kudikê xwe dixwe? Balindeyên biçûk û mezin bi çi dijîn? Rêberê reviya dewarên kûvî çawa tê hilbijartin? Heybeta çîtayê çend saniyeyan dajo? Xov çawa nêçîr û danûstandinê dikin, xwe stare dikin û nifşê xwe didomînin? Xwezaya xam û hov, xemxûrên xwezayê ji duşemê heta îniyê her roj saet sêyê piştî nîvro li ser Kurd yekê. Dinya bi mirovan xweş e, welat bi çanda xwe geş e. Zar nasnameya war e. Welatê xwe bi zimanê zengîn yê hevwelatiyên xwe li ser Kurd yekê nas bikin. Wargeh, rojên duşem, sêşem û pêncşemê saet sê û nîvê piştî nîvro li ser Kurd yekê. Rojnivîska tawanbarekî hatibû ber destê min. Wê ew rojnivîsk piştî mirina wî bihata xwendin. Sirra kuştinên li gundekî Îngilîstanê. Ev rojnivîska min î biçûk li ser kuştina Roger Ackroyd e. Ew tiştên ku bûn sedema wê, ew lêkolina berada ya ku li ser çêbû û daxuyaniya dawî ji bo te tenê ye xwendevanê hêja. Tevna ji davên evîndarî, xiyanet û tamahiyê ya Agatha Christiyê bi kurdî li ser kurtiyekê tê raçandin. Hercule Poirot, Kuştina Roger Ackroyd, şeva çarşemê saet heştê li ser kurtiyekê. Kurd yek êdî li ser satelîtê Nîlsat û Eurobirdê ye. Nîlsat 10930 horîzontal, 27500 sê li ser çarê û Eurobird 11938 horîzontal, 27500 sê li ser çarê. Kurd yek televîzyona seranser bi kurdî ji bo hemû kurdan. Belê xwişk û birayê hêja em hatin beşê di dû di bernama peyamê de, bernama taybet di meha Remezanê de. Wek ku me da diyarkirin jî em bi pirsgirêk û êş û kulê xorta em diaxivin. Lê rastî di destpêkê de girîngbûna ciwanan di civakê de. Demê ku însan bixwazê netewekê û metekê nas bike, Însanê aqil ti carî meyze nake ka zîvê wê çawa çend in yan zêrê wê çawa ye yan betrola wê çiqas heye. Însanê aqilmend wextê ku bixwaze netewekê, civatekê, ummetekê nas bike çavê xwe li ciwana digerêne. Demê ku ciwanê wê na bi tiştên baş ve girêdayî ne, bi tiştên giran ve hatiye girêdan, Wî çaxî nas dike ku ev ummeta hana, ev netewa hana netewekî bilind e, netewekî bi qewet e, dijmin hisaba jê re dike. Dijmin ti carî nikare îxtîraqa wê bike. Çima? Ji ber ku ciwanê wê na bi tiştên baş ve girêdayî ne. Lê demê ku ciwanê wê na, xortê wê na, gêncê wê na bi tiştên beredayî, bi tiştên bêqîmet ve hatibe girêdan, mîna mêşekê baz dide li ser goştekî Genî, wî çaxî însan dizanê ku ev ummeta hane, ev netewa hane ji wan netew û ji wan ummetê ku qeweta wêna nîne, zeîf e, ji ber ku girêdana wêna bi tiştên baş ve nîne. Di wir de jî heke xirtiyar û kal û kesê emirmezin, aqilê ummetê û netewê ne ê got fikirin, bêgoman, ciwan û xort ewn zindê ummet ê got kar dikin û avayiyê dikin. Û me ti carî jî nedîtiye aqilek werê bêyî got li ser zindekî werê, bêyî got li ser laşekî werê. Heke xitiyarê me aqilê ummetê got textîtê dikin, difikirin, Bîngeha dideynin, Gencê me, ciwanê me, ew nzindê ummet û millet ewê ku avayiyê û wan bîngeh û wan muxetteta tenfîz dikin. Ji ber wê yekê ti carî îmkan nîne ku kal û xitiyarê me îstîxnaê bikin ji ciwanê xwe û bêgoman ti carî ciwanê me jî nikarin îstîxnaê bikin ji pîr û kal û emirmezinê xwe. Ciwan ew in nîvê haziriyê ya îro, lê ew in roja gotê hemin, ji ber ku ew in hêviya ummetê, ew in ê ku hêvî bi wa têne girêdan. Û tu meyze dikê her kes jî çavê xwe li ciwana digerênê. Kesên oldar, kesên alim çavê xwe li ciwana digerênê. Kesê ku di eskeriyê de kar dikin, di beşê leşkeriyê de kar dikin, çavê xwe li ciwana digerênê. Di hunerê de Çavê xwe li ciwanê digerênin. Di sporê de çavê xwe li ciwana digerênin. Ji ber ku ciwan ew in ê ku bîngeha her tiştî dideynin. Pêxember eleyhî selatû weselam wî jî çavê xwe li ciwana digere. Ji ber wê yekê yek ji wesiyetî wî na ji ummeta wî re digo guh bidne ciwana. Ji ber ku demê ku ez bûme pêxember, xitiyara ez qebûl nekirim û ez avêtim, lên ciwana ez qebûl kirim û behwerî bi min kirin. Ciwan ew in rihê netew û ummetê. Werin em bi hev re meyzekin nerînê temaşevana ku çi dibêjin li ser girîngbûna ciwana di civakê de, di ummetê de, werin em bi hev re. Ji bo xorta û rola wa di nav civakê de ne an di nav mileta de ne ew in ye ku nama. Ji nifşa digihêne nifşa, ew in ji bo avakirina milet, ji bo pêşketina miletan. Ew in yê ku em dikarin bêjin motorê esasî di nav eyê milet de ne gerek e. Ew kesên ku ji bo kar û xebatê, ji bo parastina vi milete çi kultur di warê kulturî be çi di warê civakî de ne, bi girêdana di pêşerojê de ne, di girêdana globalîzmê de ne gerek e ev xorte di rola xwe de rabin. Tabî jî eger em bêjin wek xort Eger dilê milet e ew bê milet bê dil nikare bijî lê divê mejî jî hebe nikarin bêjin wela xort bi tena xwe dikarin tiştekî bikin lê xort ew in faktorê esasî di nav miletan de ne bê yê pispor ji bê yê ku kal divê bi wa jî bê şewrin. Û vê miletê bi ji qonaxekî bigihînin qonaxekî û ez hêvîdar im ku xortê me hemî bi rola xwe bilîzin, ew in yê ku bikaribin avakirin û pêşketin û rewşenbîriyê peyda bikin. Belê, wek ku me guhdar kir, ciwan, xort, mator in, dilê civakê ne, lê bê mêjî jî nabin. Kek Co Zubêr, tu jî çawa dibînî? Gelo pêwîstiya me bi gênca heye? Pêwîstiya civakê pê heye? Mator in yan hewce nake? Helbet bêguman. Ciwan tiştekî gelekî giring e di nav gela de yanî çawa bêjim wek got anî ziman mator e, dikare bêje dil e. Wek got temaşevan anî ziman ew mator ya wa bû. Anî ziman belê bi rastî ji nerînê tev de jî dirust bûn. Herekî nerînê xwe bi awakî gotin lê tev di cihê xwe de bûn. Gerek me re li ciwanê xwe li zarokê xwe bi xwedî derkeve lê bêhtirîn gerek ciwan ew jî li xwe bi xwedî derkeve bi taybet kesê ku li Ewropa dijîn. Ji ber ku Çima Ewropa bi taybet? Çima ne li welat jî? Çima behsa Ewropa dike bi taybet ku ciwan xwe bi xwedî derkeve? Ji ber em ne di nav civaka xwe de ne. Yanî li van welatan gelek însan ji ber em dibînin yanî gelek însan wenda bûn, gelek însan ji rê derketin. Demek tu jî tekîd dike li ser gotina temaşevana ser mesela mêjî. Yanî ciwan bê mêjî jî nabin. Li welat ew mêjî hazir e. Ew xitiyarê me, mezinê me, kalê me ê ku tewcîha mileta bikin, ciwana bikin hazir in. Civaka me şêx li di hundirê welat de ew civak tu bêjî nebêjî yanî der û cîran her kes hevdû nas dikin, gundî, bajar tev hevdû nas dikin. Ji ber wê yekê jî ciwan jî yanî gavê wan giş bi hesab in. Lê kesê ku li Ewropa dijîn her tişt wendayî. Gelek ji wan hene mesela ketin riyê xerab de mixabin yanî. Lê pirê wan jî ez gelek ciwana jî dibînim. Bawer bikin yanî belkî di hundirê welat de ciwan wek wan tune ne ji hêla netewa xwe de her wiha ji hêla malbata xwe de li ser şexsê xwe disekinin. Demek divê em li wan xwedî derkevin û divê ku ew jî guh bidine mêjî ji ber ku quwet û zind bê mêjî jî ti carî îdare nake, ti carî pêş jî nakeve. Pêxember eleyhî selatû weselam Ew jî ji wan kesê ku guh dida vî dilê civakê, van gêncan, van xorta, wî bi xwe jî li xwe meyze dikir wek gêncekî destpêka pêxembertiya wî na wextê ku bû pêxember, emrê wî na 40 sal bû. Qur'ana pîroz jî wextê ku behsa ciwana dike, wextê ku behsa xorta dike, behsa wana bi qencî dike. Demê ku behsa Qur'ana pîroz behsa qiseta Ehlil Kehf dike, kesê ku ketine şikeftê de, Behsa wa dike dibe Innehum fityetun amenu bi Rabbihim we zidnahum huda. Ew bûn gênc in, ciwan bûn, behweriya wa çêbû, me li ser behweriya wa ne behwerîkî baştir û zêdetir da wa. Demê ku behsa Hezretê Îbrahîm dike wextê ku civaka xwe berê wê daye xêrê û senema şikandine, behsa wa behsa wî bi ciwantiyê kiriye demê ku dibêje Semi'na feten fil yezkuruhum me bihîstiye ku gêncek, ciwanek behsa wa dike. Pêxember aleyhî selatû weselam ji ber ku bi wî girîngbûna ciwan û xorta di civakê de jî nas dikir, ji ber wê yekê bingehê Îslamê jî hemî ciwan bûn. Wek ku me di beşê yekem de got, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Istewsû bişşebabi xeyra. Feqet xalefenî şuyûx we amenê bîye şebab. Guh bidne ciwana, xitiyara, wextê destpêka daweta min, pêxembertiya min, guh nedane min, pişta xwe dane min, lê ciwana ê gun behweriya xwe dane min û alîkariya min kirin û ez parastim. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku em li civaka wî guhdar dikin, demê ku em li civaka wî meyze dikin, em meyze dikin ku ciwan dora xwe xweş dilîzin. Demê ku em. mêze dikin yekemîn sefîrê Pêxember eleyhî selatû weselam got dînê îslametiyê, ol, bingehê Pêxember eleyhî selatû weselam ji xelkê re şirove dike, ji melik û hakime re şirove dike, em mêze dikin got ciwanek bû. Ce'fer ibnu Ebî Talib yek ji wan ciwanay musulman bû, got Hezreta Necaşî de, melikê Hebeşe de bingehê îslamê û de'wa Pêxember eleyhî selatû weselam şirove dikir, musteqbelê, Pêşeroja dawetê hemî jî li ser pişta vî ciwanê ha bû. Yekemîn fidakarê Îslamê ji xwe ciwan bû. Hezretê Elî ibnu Ebî Talib rihê xwe kire fidakar ku ku ji Pêxember re eleyhî selatû weselam hê emrê wî ne 23 salî bûn di livîna Pêxember de di cihê Pêxember de eleyhî selatû weselam de xew kiribû. Şeva ku Pêxember biryar da ku herê hicretê ji terka Mekka Mukerrem bike herê Medîna Munewwer. Demê ku em li de'wa Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bikin, Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe da Medîna Munewwer. Wext kesê ku Medîne jê re hazir kir yekî ciwan bû. Ew miletê hana hazir kir ji îstiqbala Pêxember re eleyhî selatû weselam. Ew bû Mus'ab ibn Umeyr yek ji sehabiyê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye û emîr û hakimê Yekemîn bajarê muqeddes di Îslamê de ku Mekka Mukerreme yekî gênc bû, emrî wî ne 16 salî bû, ku navî wî ne Utab ibn Useyd bû, sehabêkî pêxember bû, yekî ciwan bû. Pêxember eleyhî selatû weselam berî wefatbûna wî ne jî ceyşek hazir dikir ku berê xwe bidê Împeratoriya Rûma, seroketiya wê ne, serkêşiya wê ne xistibû destê ciwanekî de ku emrê wî ne 18 sal bû, Usamet ibn Zeyd. Pêxember eleyhî selatû weselam guh dida civakê, heta eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam guh didana civakê. Ji ber wê yekê yek ji wan alimdarê misilman ku jê tê naskirin Îbn Şuhab berê xwe dida xorta, digot gelî gênca, gelî xorta bi çavekî biçûk, bi çavekî xirab li xwe meyze nekirin. Eshabê Pêxember wek Umer bin el-Xettab demê ku pirsgirêkek dihate civakê, meşkilek dihate civakê, gênc kom dikirin li nerînê gênca guhdar dikir ji ber ku aqilê wana hê bi qeweta xwe ye. Ji ber wê yekê ev jî dersek e, ev jî nimûnek e, îstîfade civakeke me jê bike ku civaka me bê gênca ti carî pêş nakeve. Welatê me bê gênc ti carî rizgar nakeve. Lê demê ku însan civaka me bi wacibê xwe nas bike, bi karê xwe nas bike, berê xwe bide ciwan e, ciwan jî bi wî îhtîmam û wacibê xwe nas bikin. Ji ber wê yekê merhela yanî dema xortaniyê, dema Kes ku însan ciwan e, merhelekî, demekî gelekî girîng e, ta derecekê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bala me jê re dikişênê ku însan roja qiyametê du cara jê pêrs dike. Yanî ku însan di emrê xwe de suala emrê wî tê kirin û suala dema wî tê kirin, ev dema xortaniyê, we en şebabihî. Yanî di dema xortaniyê, xortaniya xwe bi çi rengî derbas kir. Lê mixabin. Gelek cara ew mêjiyê got, temaşevana jî got û em jî dibêjin û Kekê Zubêr jî dibêje got pêwîstiya civatê û xorta pê heye, gelek cara hîkmet di wî mêjiyî de nîne. Em gelek cara dibînin ji ber ku dem pêş dikeve gelek pirsgirêk jî têne pîşiya ciwana, pirsgirêkê cinsî ne, pirsgirêkê evîndariyê ne, pirsgirêkê jiyanê ne, di civata me de huner, muzîk, cins, evîndarî, Xwendin, gelek pirsgirêk têne pîşiya ciwana. Em gelek caran meyze dikin ku ew mêjiyê ku jê dihate xwestin piştgirtiya xorta bike, riya rast jê re bide diyarkirin, em meyze dikin bi hêrz, bi icizbûn, bi berê xwe dê xorta ta derecekê ku sedmekê bi gênc û ciwana re çêdike û ew jî ne karê pêxembera bû eleyhimusselatu wesselam. Ayeta Quranê dibêje pêxember, Welew kunte fezzan gelîzel qelbî lenfeddû min hewlek. Hege tu însanekî me'dê te kirî ba, axiftina te hîşk ba, dilê te teng ba, tehmûla însana û ciwana tê de nehatibe kirin, ew ciwan jî cihê xwe li cem te nedidîtin û wê terka te kiribe. Ji ber wê yekê di bernameya peyamê de wek îro yekemîn roja Remezanê ye Xwedê Teala rojiya we qebûl. qebûl bike, Remezan li we pîroz bê. Di bernameya peyamê de, di bernama taybet di meha rojiyê de em mê hewl bidin li ser wan pirsgirêkê xorta em biaxivin, li gor nerîna me, li gor îmkanê xwe, li gor quduratê xwe em ê hewl bidin ku em wan pirsgirêkê wana ji we re şirove bikin, em dermanekî jê re deynin, em alîkariyekê jê re bikin. Wek ku min ji we re got jî ez jî ciwanek im, ez zan dikim zê karibim derdê ciwana jî bêjim. Kek Zubêr tu jî ciwanê min te qebûl dikin. Ser sera ser çava biraderê hêja ev bû babeta me di mesela gênca de. Beşê duwemîn jî em tê de gihiştine dawiya wê ne. Bimêne qederekî em navberekê dinê de em têne beşê siyemîn ku em bernama xwe yî di meha Remezanê de berdewam dikin. Dawiya her şevê roj hiltê. Lê vê carê New York dê roniyê nebîne. Ew ê bikeve nav şevereşeke tarî. Tu çi dixwazî? Ez lîstikekê dixwazim. Lîstikeke çawa? Simon dibêje ku. Heke em bi ya vî zilamî nekin wê bimbeyeke din biteqîne. Çima ez? Çi dawê li min dike? Ez ji ku zanim? Tenê got ez dixwazim ew be. Simon dibêje ku di 10:20 deqeyan de li cem telefûna bufeya rojnameyan a li qeraxa îsgeha Wall Streetê amade bin. Binêre birako. Xwe bavêje erdê. Belafiroşekî bi ser bajêr de girtiye û li bela xwe digere. Ew ê bibîne. Nemir, bayê xezebê. Şeva îniyê saet heştê li ser Kurd yekê. Her yek ji wan bi barekî zêrîn û zarekî şîrîn e. Hawar û hêsîr, hêvî û hesretên miletekî bindest li awazên wan nexşandine. Bijareyên Civata Fatê roja şemiyê saet pênc û nîvê êvarê li ser Kurd yekê. Yek ji xwarinên herî giranbuha yên dinyayê ye û ya herî bi tam li hember xwe zêr tîne. Ji xavyara baş re dibêjin elmas û ew hêjayî navê xwe ye. Masî çiqas pîr be, xwerza wê, xavyara wê hewqas bi biha ye û embara ziyafetên zengînan li Îranê ye. Artê û Kurtiyêk we gazî dikin geryana li ser deryaya Xezer. Xavyar, xizîneya ji Îranê, şeva yekşemê saet nehê li ser Kurtiyêkê. Kurd yek êdî li ser satelîtê Nîlsat û Eurobirdê ye. Nîlsat 10930 horîzontal 27500 sê li ser çarê û Eurobird 11938 horîzontal 27500 sê li ser çarê. Kurd yek televîzyona seranser bi kurdî ji bo hemû kurdan. Belê xwişk û bira dubare silavê Xwedê li we. Dibe ku hûn ji axiftinê min jî hûn aciz bibin yanî dem dirêj dibe. Kak Zubêr bira hez dikin xuya ye yanî belkî ez carna li we giran dikim axiftinê we. Tu ji we re piçkî dilê we tê çi bikê? Tê çi diyarî we bike îro? Te çi ji we re hazir kiriye? Berî her tiştî qet em ji axaftinê te têr nabin. Spas dikim. Çiqasî xeber didem hewqasî Ne em bira hez tu dikin. jî rola we jî heye yanî Belê. cihên hene yanî em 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 her tim jî tekîd dikin yanî huner ew jî yek ji wan stûnê mileta ye. Bêguman. Wek ku gelek cara dibê tê naskirin heke tu bixwazî miletekî nas bikê li hunera wan guhdar Hunera bike. wan guhdarî pir rast. Ve gelek Rast. becara em Rast. muhtacê li hunera wan Rast. guhdar Rast. Her bikin. Te bijî. çi me re bêjê îro? Wala min jî ji ji dîwana Seydayê Cizîrî me helbestek îro amade kirî helbesta a Eid e û her kes ji dîdar e tê lê pîroz e Eid. Û ez tenê mehrûmê dîdar im bi sed menzil beîd. Em destpêkê dibêjin helbestê Seydayê Cizîrî ji xwe bi sê zimana hatiye nivîsandin, Kurdî. Erebî û Farsî. Ji ber wê. Ji xwe ji ber wê yekê gelek hunermend xwe lê nakine xwedî zehmetiya wê de. Zehmet e, bi rastî jî zehmet e. Lê ez doza lêborînê jî dikim di destpêkê de. Yanî car car heger gotinek, tîpek şaş derbas bibe ji ber însan e dibê celle men la yuxti. Normal e ew. Elleh wê car cara tişt ne lê em ê hewl bidin ku bi xweşî bijîn. Madem em li van kesê xwe xwedî derdikevin, çi kêmasiyê me derkevin bê hemdî jî em wê jî efû dikin û bê guman tu xweş dibêjî. Ew helbest te awazê yê çêkiriye? Belê awazê min çêkiriye ve di nod û şeşa de. Di nod û şeşa de. Di nod û şeşa de min çêkiriye ev. Lê ji xwe bêguman min bi muzîker gotiye ama îro ez ê bi erbanê re bibêjim. Ev cara yekemîn e tê eynê stranê tê bi erbanê bêjî. Cara yekemîn e. Em spasê te dikin û te guhdar dikin. Spas dikim şêxê min sax be. Sax be. Ayda û her ke ji dîdara te lê pîroz eyd. Eyd û her ke ji dîdara te lê pîroz eyd. Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd beîd. Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd. Er seher dihnêrim Ez cana bahnê ra ji dil Barekel barî ve esadin aleyha yewm eyd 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 Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd. Dergehê Lütfa te xanim Mal mehrûman vebî Dergehê Lütfa te xanim Mal mehrûman vebî Nekelben basiten dahren dira'en bil vesit Pîremerdim aşiqim îro mirada min bibe xweş Ya hebîbî ya muradî ya muna qelbîl merîd Dabe ruhî fî hewahu mithlu narin fil celîd. Celîd Eyda û her kes ji dîdara tenê pîroz Eyd. Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd. Dem û eynî min bûke مثل نار في سكوب نار قلبي في غرام في درام في الوخيد دل جبر نار مجازي بالحقيقة بو برنگ نار قلبي في هواه مثل نار في الحديد عدا و her kes ji dîdara tenê pîroz eyd. Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd beîd. Ez tenê mehrûmê dîdarim bi sed menzîl beîd. Destê te xweş. Spas dikin. Rastî Seydayê Cezerî yanî pişkî giran e ji civata me yî îro re belkî. Taybet jî ji ciwana re ev mesela peyva têt di helbestê de di zimanê erebî de jî Seydayê Cezerî ji xwe ev tişt kiriye. Em dibêjinê de îstîara. Yanî gotinekê ji cihekî merûf yan ayetekî Quranê bênê û derbas dikê helbesta xwe yan helbestek cizek ji helbesta mirovekî dî, helbestvanekî dî û derbas bikê û girêdê. Yanî ew girêdana wê heye, zehmetiya wê heye jî. Ji bilî wê na bi taybet kurdê me yî bakur, rojhilat ê vê ku bi erebî jî nizanin ew jî zehmetî ye. Bi kurtî dikare tişkî bêjê çi Seyda dixwaze bêje di vir de? Wel di vê helbestê de mebesta te jî mebesta Seyda li vê derê dibêje yanî dema ku li derdora te şahî çêdibe ew li ser te dî her kesî li gorî xwe şîrove kirine. Hinek dibêjin eşqek îlahî ye yanî ser xwedan gotî yan ji hezkirina wî ji xwedan re ew teşbîh dike wek wek hezkiriyek xwe. Hinek jî dibêjin na li ser bûka melik got. Hinek dibêjin ser keça melik. Heta ana yanî tiştekî dirû ji ber berî berî 600 salî yê helbestê wî ji ber wê yekê jî ew dibêjî tiştekî dirûstî sed sedî mere kar bi terkîzê ser bikin. Lê kek Zuber yanî em ji bîr nekin jî yanî hem miletê me jî tev dizanê Seydayê Cizîrî mirovekî mela bû, mirovekî alimekî îslamî bû, xwediyê fiqh û hedîs û Quran û melatî kiriye. Yanî ji ber wê yekê û tesewuf kiriye yanî û dime ev eşqa wî îlahî jî yanî li cem wî jî û li cem hetan kesên ji yanî di ji vî nemetî ji vî tîpî di netewên cuda de jî yanî ji bo xatirê ku karibin derdê xwe bêjin Yanî teşbîh dikirin ew xwe ji eşqa îlahî ye lê bi navê keçekê yan bi navê evînekê ew rengê hat didine diyarkirin. Erê şêxê min tê wilo dibêje ji ber ku tê helbet tê tê ber bi xwe dibive hêdî hêdî. Ne bira seydayê jî. Erê ez ji xwe seydayê Erê melayê. seyda melayê ez ji ber wê yek ez dibêjim. 12 ilm jî li medresa sor li Cizîra Bota ewî dida. Ez ji ber wê dibikim. Erê Bira ez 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 wek eşqa îlahî dibînim tê de. Erê ew Ji bîrî ez wek ciwanekî jî ez wê tê de dibînim vêce nizanim. Belê ne me got yanî heta ana tiştekî tu bêjî mere terkîz bikî ser mere bêjî ev ya durust e tune ji ber wê yekê jî her yekê li gorî xwe tefsîr Jixwe bike. ew ji yek ji taybetiya Seyda ye. Min muleheze kir te se navê Seyda jî li ser erbanê bi xwe jî nivîsandiye. Erê wele ez gelekî ji aşiqê Seydayê Cizîrî im bi rastî. Em jî gelekî aşiqî wî ne, spasiya te dikin. Spas ji bo te jî spas dikim. Di bernama xwe îsal de jî înşeallah em ê gelek cara li van helbestî wî guhdar bikin. Spasiya te dikin jî ku barê giran te xisê sukura xwe de yanî ev helbestên wilo zehmet tu ji me re bêjî. Spas ez bi kurtasî Şêx gotina te birî. Tenê ez ê bêjim temaşevanê me gerek li me biborîne ji ber ku me got cara yekemîn ez bi erbanê dibêjim wê ne wek muzîkê bi helbet. Bêguman. Yanê em hez dikin tenê wek divê em dengê xwe bigihînin wan û helbestê Cizîrî bi wan bidin naskirin. Kesên ku ji te hez dikin û ez yek ji wa Spas dikim Şêx. Em te nas dikin, me hunera te dîtiye, me awazê te jî dîtine, me êş û birîn, dengê te yî bi êş û birîn jî me dîtiye. Em dizanin ku tu ji bo xatirê îhtîramê ji bernameyê û meha Remezanê re û guhdara re tu bi vî karê ha dike, ev jî em cihê spasiyê ye. Xwedê Teala wek dibêje ji te qebûl bike, rojiya te jî ji te qebûl bike înşeallah û taetê me û guhdara hem bike. Birayno em diçine beş piştî qederekî careke dî em divegerin beşê xwe yî dawî di bernama xwe de em berdewam dikin. Şîşk û şûjinên kevaniyan, şikêrên keviran, şemalên dezgehên keda erzan, şekên bêguhor yên bêrîvanên bêwar, hemû şahidên bêzar yên dilên bi şewat in. Xwediyên wan dilan bi xewn û hêviyên xwe li vir tên ziman. Kevî vê şemiyê saet çarê piştî nîvro li ser Kurd yekê. Pêşiyan digot, Goştê mêran bi kêşan û pîvan nîne. Li meydana van pehlewanên nûdem hem goştê wan tê kêşan û pîvan hem jî xweragirtina wan tê ceribandin. Gelek astengên mezin û giran di navbera wan û armancê de ne. Lê xelat hêjayî vê zor û zehmetê ye. Kurtiyek pêşkêş dike bi hêztirîn mêrê dinyayê. Roja şemiyê saet pêncê êvarê li ser Kurtiyekê. Vî zemanî her kesek mîmarê dîwarê xwe ye. Neviyên Ehmedê Xanî dîwarê başûrê welatê xwe ava dikin. Azadî, serbilindî û xweserî xweş e, lê pêşveçûn ne bê êş û kêşe ye. Ramanên hemû aliyên rojeva Kurdistana Azad bi Samî Ergoşî re di Başûr de her roja Pêncşemê saet heştê êvarê li ser Kurd Yekê. Kurd Yek êdî li ser satelîtên Nîlsat û Eurobirdê ye. Nîlsat 10930 horîzontal 27500 Sê li ser çarê û Eurobird 11938 horîzontal 27500 sê li ser çarê. Kurd yek televîzyona seranser bi kurdî ji bo hemû kurdan. Belê dubare xwişk û bira em hatine beşê dawî di bernameya peyamê de îro. Em ê hewl bidin ku bersiva hinek pirsê we bidin. Ez tênim bîra we ku hûn dikarin pirsê xwe berdewam bikin di şiyandina we de, pêşniyarê xwe jî hûn rê bikin ser îmêla me her car îmêla bernameya peyam hûn dikarin pirsê xwe û pêşniyarê xwe hûn rê bikin. Em ê hewl bidin di meha Remezanê de rojane em bersiva wan pirsa bidin. Îmêla me jî hûn ev e ku hûn pirsê xwe pêşniyarê xwe ser rê bikin. Peyam At kurd yek nuqta com hêvîdar in ku em bikaribin xizmetekê jî bikin. Di vî beşî de jî ji bo xatirê ku li ser min sivik bê hûn dizanin di bernameya peyamê de yanî wa uzrê min zanîbû ez di xwendina zimanê kurdî de jî piçikî kêmasiyê min jî hebûn. Ji ber wê yekê Zubêr ji min baştir e ji vê meselê. Me ev mesela pirsa xiste Sokrate de bira. Belê. Barê xwe min hemî xistî Sokrate de. Na walla ez kêfxweş im. Kê spasiya te dikim. Yanî tê ji xwe ji bo ku temaşevan jî nas bikin, tu ne li vê dê hunermendî tenê. Yanî tu hunermendî, tu alîkarî, ez te bi hev re em vî bernameyê ha pêşkêş dikin. Belê. Yanî ji bo xelk nebê wela Kek Zûbêr ka li wir, Kek Zûbêr pêşkêş dike bernameyê, hunerê jî dibêjê, te de mudaxelê dike di nerînê xwe de di di babeta de ji ber wê yekê ka îro çi pirs cem te hene Kek Zûbêr? Belê, ez ê alîkariya te bikim di pirsa de. Pirsn hatine dibêjin pirsek ya yekemîn ji xwişkekê dayika ciwan dipirse dibêje ez bi hemle me û zaroka min pêncmehî ye ana. Ez çûme dixtora dixtora gotî dilê zaroka te baş naxebite ev zarok yanî berî çê bibe yan wê bimre yan jî piştî ku çê bibe bi çend rojekî wê bimre. Gotin ya herî baş ku tu anha wê zarokê yanî tu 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 rahêjê yê ew ê çêtir bi ji piştî ku çê bibe. Ji bo vê yekê gunehê wê çi heger ez ana rahêjê me lê dipirsin ev yek ji wan gunehê wê çi heger ez ana rahêjê me yan jî ez bihêlim piştî ku çê bibe Û dûr em rahêjinê. Pirsa di da jî dibêje heger ev zarok ji me rahiştê û me li nexweşxanê ev zarok me hişt. Em zaroka pêncmehî got zikê diya xwe de hîna. Em wê bibin veşêrin wek erf û adetê Îslamê yan jî em li nexweşxanê bihêlin. Dayika ciwan. Dayika ciwan. Belê dayika ciwan Xwedê Teala alîkariya te bike înşallah Xwedê Teala te biparêzê tewfîqa te bidê şefa xêrê jî ji te re bişiyênê. Yanî wek ku te da diyarkirin ku emrê hemlê te jî pêncheyvî ye, madam bi vî rengî hemlê te pêncheyvî ye heqê te nîne ku tu vî hemlê hana daxê ji ber ku tecawuza wî heddê mueyen muhedded kiriye di mesela nefxa ruhî de ji ber wê yekê heqê te nîne tu vî hemlê hana daxê, tê vî hemlî bihêlê. Heke tebîî wefat kir ji xwe emrê Xwedê Teala ye û heke Xwedê Teala jî Qeder da ku dilê vî zarokê hana, vî cenînê hana qewet pê re çêbû, Xwedê Teala qewet dayê de jî ew jî ji xwe diyariya Xwedê Teala ye. Ji ber wê yekê heqê te nîne tu dest bidê vî hemlê hana ku tu daxê, bihêle heta ku tebîî li gor emrê Xwedê Teala çi wefat bike çi jiyan jî bike û heke Di berî yanî wefat jî kir çi niha bê yan çi piştî ku wîladet tebîî jî çêbibê. Heke ev zarokê hana bi wefatkirî dakete dunyayê de wî çaxî tu maf ê te ye tu li nexweşxanê dihêlê. Tu bi xwe wî diveşêrê, tu çawa dikê ew maf mafê te ye. Lê heke ev zarokê hana dakete dinyayê rih pêr hebû û wek got yanî gelek cara tît ulema û textor didine diyarkirin bi elametê rih jî girî ye. Yanî heke ew giriyê ewil destpêka wîladeyê pêre çêbû wî çaxî heqê wî dikeve sukra me de, di mesela şiştinê de, di mesela kefen de, di mesela limêjê de, di mesela defnê de. Ev demê ku rih pêre hebe, di wextê ku hate dinyayê welew deqek bê jî, welew sê çar deqe bên piştî wê re wefat bike, wî çaxî heqê wî ev tişta heye. Lê wextê ku wefatkirî dakete dinyayê, hate dinyayê, ew tu kêfa xwe yî, tu çawa dikê tu azad î. Belê kek Zubêr. Belê, pirsa duyemîn ji ciwanekî Karwan Agrî. Belê. Ne gotiye ji kî derê min, Karwan Agrî dibêje ez di restorantekê de dixebitim û karê min ez xwarinê û meşrûbatê ruhî. Belê. Ez pêşkêş dikim ji ji kesê ku tên cem me xwarin û vexwarinê û duyê çaxê jî de ez rojî jî digirim. Gelo rojiya min qebûl dibe yan jî qebûl nabe? Rastî yanî ev jî pirsgirêkeke gelkî mezin e yanî. Tebî yanî rojî cuda ye ji vî karê hana, rojî jî karê xwe dike lê ew îstîfada xêrê ku însan ji rojî bigire namêne yanî. Ji ber ku tê heqîqeten Xwedê Teala yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wek got hedîsa jî derbas bûye yanî men'a me kiriye ji meşrûbê, ji ereqê, ji xemrê û û le'net jî aniye li wî kesê ku kar dike. Bêguman zehmetî heye li Ewropa ez wê jî fêm dikim. Fe ez dibêjim yanî ez wek şîret li birayê xwe dikim inu heqê te nîne nabe tu wî karî bikê lê eleqê wê ji rojiyê jî nîne. Yanî heke te ev kar kiribê tu bi rojî jî na ew rojî înşallah Xwedê Teala ji te qebûl bikê. Û wek ku berî niha me di bernameyê peyam de jî kekê Zubêr hinganê ez bi tenê bûm tu ne li gel min bûyî me da diyarkirin yanî çiqa însan gunehkar bê beren wan qenciya qut neke yanî ber ew ta nabeyna wî û Xwedayî de hebe înşallah Xwedê Teala tewfîqa yekî bidê. Fe wek rojî betalbûn û nebetalbûna wê ne rojiya wî betal nabê lê ew gunehê Iraqê jêr dimênê. Belê, pirsek din e ji ji xwişkekê ji Brîtanya dibêje ez bi zimanê kurdî nizanim binivîsînim lê min bi erebî nivîsandî lê ez ê jêr wergerînim kurdî. Dibêje ez bi heml im. Û di meha rojiyê de tixtor gotî çênabe goti rojî bigire. Kanî fitwa wê çî ji bona jinek bi hemil û di rojiyê de tixtor gotî çênabe tu bigire. Temam fitwayê gelkî hesan e. Yanî wextê ku ev teyt ême ji me re girîng e kesê ku vî tiştî ji vê keçê re bêje vê xwişka me yekî sîqet bê. Yanî tixtorekî baş bê. Wextê ku ev tixtorê hana jê re bidê diyarkirin inu te'del te tê, te'del zaroka te tê, rojî ji te re ne baş e. Wek ol, wek îslamiyet heqê vê keça he heye îftar bike di meha rojiyê de û piştî remezanê heke piştî rehetbûn û wiladetê heke îmkanê wê hebe rojî bigire, heke îmkanê na nebe te'xîr dike hînganê piştî te'xîr bûnê mesela kefaretê jî derbas dibe. Belê, dîsa eynê xwişka Ranya ji Brîtanya pirsa wê beşê dida dibêje ez karim gelo Quranê Li ser enternetê bixwînim yanî ne Quran ez rahêjê me li ser enternetê ez bixwînim. Hey ne ne qisd jê nerajê yanî wek Quran dik wek kîtab destê xwe de yanî. Destê xwe de yanî li ser enternetê ez têkevim beşê Quranê de ji xwe Quranê li wê derê bixwînim. Xêra wê her wek Bêgoman bêgoman karî wî karî bike karê kîtab wek Quranê wek mishef jî darê û karê enternetê ji ji hifza xwe jî bixwênê ew xêr ew xêr e. Ti eleqê xêrê bi kîtabê ve neyê nehatine girêdan yanî xêr di telefuzê de yan li guhdanê de hatiye. Fe wextê ku bixwênê çi ji enternet bê çi ji hifza xwe yî ejberkirina wê bê çi ji kîtabekê bê qet pirsgirêk nîne. Ew xêr înşallah jêr heye Xwedê Teala jê qebûl ke ji me jî qebûl ke. Belê û dibêje bê destmêj Quran me re kar bixwîne. Wextê ku ji enternetê dixwênê, ji hifza xwe dixwênê, ti eleqê destmêjê jê nîne. Destmêj girêdayî ye di mesela ku tirajê Quran ewa wek kîtab di destê te de. Destmêj bi wê ve girêdaye ew jî ne li cemî'ê mezahib e. Mezheb nedî jî hene ji xwe dibe ew jî pirsgirêk nîne. Lê bi giştî ji bo xatirê em wî xira nekin wê mesela di civata xwe de ew girêdaye bi mesela kîtabê ve. Lê wextê ku ji ejberkirbûna xwe bixwênê yan ji enternetê bi çavê xwe lê mêze dike yan televîzyonekê de ti eleqê wê na ji destmêjê nîne bê destmêj jî karê wî karê hev bike. Welleh min jî ev yek nizanîbû şêx. Na temam. Lê baş bû ku. Belê ji ciwan Ew jî pirs kirî dibêje, dibêje birayê min, min hişt ku birayê min emeliyatek tecmîl çêbike ya xweşikbûnê. Û heger ne ez bama ewî çênedikir. Gelo guneh ji mir tê bi vê yekê? Ew tecmîl yanî te dît wextê ku ew emeliya tecmîlê pêwîstiya wê hebe ji xwe guneh jê kêrin nayê. Lê wextê ku pêwîstiya wê nebe rastî tiştekî zêde bê em carê çi dibêjin dê zêdebûna ser kezevê bê yanî hema wilo wek mûdêl wek ku xelk ji xwe re dike rastî ew tişkî ne baş e yanî. Hêvîdar im ku Xwedê Teala me hemika efû bike. Rastî kek Zubêr em gihana de yanî demê me jî kurt bû yanî em gelekî nema wextê me nema. Xwedê Teala me hemika efû bike. Her yek ji me dikeve gunehekî de, her yek ji me dikeve şaşiyekê de. Wextê ku ew pêwîstiya wê emeliyatê hebe, însanekî mesela eybek tê de hebe, ew heqê wî ye. Yanî ew çaxê em nikarin pê re biaxivin. Lê wextê ku ew eyb tê de nebe, însanekî ne muhtacê wê be, rastî ne baş e. Hêvîdar im ku Xwedê Teala me biparêzê. Xwişk û birayê hêja, Xwedê Teala rojiya we qebûl ke înşeallah. Xwedê Teala taetê we qebûl bike. Ez dixwazim yanî rastî di dawiya bernameyê de berî ku ez xatir jî ji we bixwazim, em em deakê jî ji bi hev re bikin di vê roja pîroz de, di vê meha Remezana pîroz de. Belkî li seraserî Kurdistanê hûn hê îftar bûne, bû dema îftarê. Ez û Kek Zubêr hê em bi rojî ne, li Ewropa pişkî zehmetiya me heye. Xwedê Teala alîkariya me we hemika bike. Fe ez ê dua bikim, hêvîdar im ku Xwedê Teala duayê me û ê we jî qebûl bike înşeallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî! Ya Xuda! Ji me qebûl ke taetên me, li mêj û rojiyên me, alîkar be bi me re li ser rastiyê, me biparêze ji xerabiyê, me biparêze ji guneha. Ya Rabbî me şaş neke, eger em şaş bûn me fehş neke. Ey Xwedayê mezin, tu yî Xwedayê me, te emrê me kir bi duayê û te soz da bi bersivê, tu yî Xwedayê perîşan û hejara. Em ji te dixwazin û em hewara em hewarî te dikin. Tu bi bi navê te yî mezin ku tu lutfa xwe bi miletê Kurd bikî, tu hifza me bikî, tu xwîna me biparêzî, tu welatê me xilas bikî ji zulm û te'dekara, tu me şa bikî bi Kurdistanê rizgarkirî ya Rabbî tu duayê me bi heqê vê rojiya Remezanê tu qebûl bikî. Amîne amîn. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Xwişk û birayê hêja, sibe înşeallah em hevdu dibînin. Bar û derdê ku genc dikişênin, her yek ji me derdekî wî heye, her yek ji me kulekî wî heye. Derdê ku museytir ser însan dike, ew derd çi ye? Ew e babeta me ji bo roja sibe înşeallah em hevdu dibînin. Heta sibe bimêne di xêr û xweşiyê de. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Koçerên Morîtanyayê bi muzîk û dansa xwe ya dilê xwe aniha ji we re dibêjin. Stranên wan bûn sebra şevên sar û tarî. Kela dilê wan bû gijlok û Newroz bi xwe re anî. Awaza wan bû zembîlfiroş kolan bi kolan gerand evîndarî. Ew bûn melhema birînên kûr lê dilkul çûn. Mîrata wan bû dengê axa me, dengên axa Kurdistanê. Kurd yek hunermendên nemir bi nifşê nû dide nasîn. Her roja duşemê saet nehê êvarê li ser Kurd yekê. Her yek ji wan bi barekî zêrîn û zarekî şîrîn e. Hawar û hêsîr, hêvî û hesretên miletekî bindest li awazên wan nexşandine. Bijareyên Civata Fatê roja şemiyê saet 5 û nîvê êvarê li ser Kurd yekê. Dîsa beyê min çûn. Her sala Xwedê û wisa dikin. Çima? Selete me edem kir û hîşt. Kêfa min qet ji heywanên ku ji bo kêfê dikujin re nayê. Manî? Em ê herin wî bidin mirovan. Fîlmê mezinan û biçûkan Serdema Qeşeyê roja Yekşemê saet sê piştî nîvro li ser Kurdiyekê. Yek ji xwarinên herî giranbuha yên dinyayê ye û ya herî bi tam li hember xwe zêr tîne. Ji xavyara baş re dibêjin elmas û ew hêjayî navê xwe ye. Masî çiqas pîr be, xwerza wê, xavyara wê hewqas bi biha ye û embara ziyafetên zengînan li Îranê ye. Artê û Kurtiyêk we gazî dikin geryana li ser deryaya Xezer. Xavyar, xizîneya ji Îranê, şeva yekşemê saet nehê li ser Kurtiyêkê. Kurd yek êdî li ser satelîtê Nîlsat û Eurobirdê ye. Nîlsat 10930 horîzontal 27500 sê li ser çarê û Eurobird 11938 horîzontal 27500 sê li ser çarê. Kurd yek televîzyona seranser bi kurdî ji bo hemû kurdan.